Gelê bisilmana Îmamê Umer demê xelîfê bisilmana bî zalamek hate lale gotê ya emîrê îmandara. Min kurekî hey ew kure gel min zûr zûrê xirabe. Îmamê Umer ser dilê û zûra quris bî û zûr pê eciz bî gote cemaetê herin goskene kurê û kabrê bila bête lêre. Demê çûne dî re hatin Îmamê Umer gileyî lê kir. Gotî bobê tê hatiye nik min yê gileyiya te dike tu gel we bobiyê xirabî. Heyk ser we genci gote Îmamê Umer ya emîrê îmandara. Tu rêkê bi dere min pêş ewey tu gileyiya bobê min bigehîniye min û tu gileyiya min bikey û tu min uqube bidey rêkê bi dere min du ez pa xwe. Gotê kerm ke pa xwe. Gote ya emîrê îmandara eleyse lilweledî heqqun ala ebîhî Gotê bo ma kure jî heq û maf ser babin nîne ku ew babe heq û mafê û eyali bidetin û çowê xwe bidetê? Gotê ba. Gotê ya emîrê îmandara ka hindek heq û maf bêje min. Heyekser Îmam Umer gotê ser babi pêwîst e en yunqiye ummeh. Pêwîst e ser babi êkemîn car daykeka baş û ya salihe bo wi weledi bo wi eyali peyda biketin. Gelî dayk û baba heq û mafê eyalê te pêş proseha û sergîriyê dest pê diketin. Gelî genca eger hat û hingû niyeta jin înaye here berê xwe biderê ka çi afretek ya bi exlaq e ya bi dîndar e ya bi rewişt e bi xwe wê hilbijêre. Me'el esef û şedîd wî serdemi de pêwerê reîsî nikme ewe ye ya can bît û ya dewlemend bît û ya xirê xirabtir ewe ye ya wezîfedar bîtin. Yanî rojekê mal nebîtin. Tu bi Xwedê tu afreteke wî tu bîne ya bi exlaq nebîtin bo dê ew eyale dê çi tu hête perwerdekirin dê çi tu hête terbiyetdan. Ya duyê gotê Îmam Umer gotê ewe ye ku pêwîst e ser babe navekê zûrê can bo eyalê xwe bo kurê xwe bo kiça xwe lê bigrît. Subhanallah û serdeme dê bab çîtin çi navekê he aydî babi nemaye taza aydî jinkê ye. Çi afir çi navê ku zûrê namû ye çi navê ku niye çi navê ku hema ku he kesek kurê xwe nenaye dê çîtin wi navê eyalê xwe nîtin. Ê ca navê mulhidekî bît, navê bêdînekî bît, navê kafirekî bît, navê dije Qur'anekî bîn, el muhîm navek bîtin ku ew nave çi cîhada nebît. Bila mana wê cîka xirab bît. Û ya sê jî Îmamê Umer gote gencekey pêwîst e ser babe en yuellîmehu'l Qur'an. Gote pêwîst e ser wi babe ku wi eyali fêle Qur'an biketin. Heyekser wi gence gote Îmamê Umer gote ya emîrê biradara ya emîrê îmandara wallahî her sêkene babê min gel min nekirîne. Wallahî daykeka bo min înay heza xwe ya înay şevekê nik bî piştî hingî ya was lê înay û telaq jî nedaye heta ku noke ez e nexweşî û narehetiya wê xirabiya babê xwe dibînim dayka min a gel min a xiraba ya axiftina bêşte min û îla axîrîhî. Wallahî babê min navekê xweş min nenaye navê min ê kiriye Cu'la. Cu'la navê heşerateke ez bêjim wallah elem mena qalûnçe dê gotin navekê wî tê xweşî min nenaye. Û ya sê jî gote ya emîrê birwadara wallahî heta ku nûke babê min yek herfa Qur'anê nîşan min nedaye. Babê min ewe gel min nekirîne. Ah, serdemi da babê nizanî Qur'anê bixîn te êco dê eyalê rekete mizgeftê ku fêle Qur'an biketin.